Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan sad bînerên êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em û hîn gehiştîne fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewê rojane êvara Badînan. Bîneran wek ku hîn zanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin, va roja jî de em radibîn mêvandarîya kesanekî yan çend kesan e bo yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin, çi ew giftûgoya ya girêdayî bi projê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî ev rû kam rabûne mêvandariya diktorê zor berêz Diktor Îbrahîm Ehmed Simo, Serokê Lijna Perwerde û Xwandina Bilind li Parlemanê Kurdistanê. Babetê me yê ev rû ke dê li ser rewşa xwandinê bît, rewşa xwandina bilind bît, rewşa xwandina perwerdeyê bît li Herêma Kurdistanê, ser kertê perwerdê bi giştî ka ev rû ke çi qonax dadborîtin û çi Em bêjîn bo vî kertî dihête kirin bo pêşêxistina kertê perwerdê û xwandina bilind. Ev pisyare û çendîn pisyarên diyên wekî bi aneya Xwedê ev rûkedê digel diktorê berêz hêne giftûgû kirin, hînîn hêja jî şêm reya wan ji mara ewên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê bi me bikin sebaret babetî her pirsyara ewe hebî dihête gengeşekirin. Diktor destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû bo êvara Badînan. Spas bo we jî û spas ku hîn xemê ji wan babetên rojevê werdigirin û her rûdanek yan her babetekê bêt û nexasma babetê xwendina bala û perwerdê careka dî dihête pêş çunke ev qutabî berev xwendina xwe ya wizarî ne û taqîkirinên xwe yê wizarî ne û careka dî babetê zanko layîn û careka dî wergirtina qutabîya dihête wergirtin. Yanî eger me 20 rojeka yan ma heyvekê jî me bênvedanekê xizbita xwe ne miraceekirina qutabiya da carekayî dest pê kir û baştirîn dest pê kewe ku li dev hewa. Zor cana zor zor spas. Diktor bîtin ez gelek pisyara li cenabê te bikem lê hemî bît zorbeya va pisyara jî li dest pê ku dîmahîka vegerîne ve em bêjîn qeyran e û filan tişt nehatiye kirin qeyran e û bêvan tişt nehatiye kirin. Qeyran e û xelkî pare nînin. Belê. Wezareta Xwendina Bilind yan em bêjîn ka biryara hikûmetê û heta dîmayê xwendina master û diktora bo pare û qeyran e û ez çi bêjim jî her dê bêjîn qeyran e. Bo çî? Spas. Bi rastî ev karvedana babetê qeyrana li Kurdistanê diviya bi rengekî dîtir dabaya ku mirovî Ewa pê çêbaye dergehê îhtîwakirina xelkî û dilrehetiya xelkî bi xwe ve girê dabayîne daye hemî wezareta. Min bi xwe wekû kesek di nav warê xwendina bala da pêş bi me endam perleman û di nav warê perwerdê da li wez'ê musteqir û wez'ê aborî yê baş renge ev prensîbê tenê hemî ez dibêjim seh, dirust e. Lê di babetekî qeyranê de ku bi rastî jî me şiyaye wekû Lijna Perwerde û Xwendinî Bala heta nuke deng lê neyête vedan ka bo master û doktora pare bin. Lê Bê pareyî gazide gelek dihatin. Çunkî hingê digotin baş fursetê di xwendinê bo teleba nayêne vekirin. Rêje ya destnîşankirî ye, ya girêdaye bi her beşekê zanistî çend pispor hene ji layê profesoriyê ve û profesorê alîkar ka dê şên vekenan ne. Bi dîtina min ev sale dê berûva jî wê bit Telebe dê gelekê ne wergirtin. Çunkî wezaret dê geleka dete wergirtin. Şencamê çunkî bû pare. Bi qenaeta min her tiştekê hikûmet biket. Evroke ku gujmên pareyê bavêjte ser hawlatî û hawlatî di bin vî barê qursê darayî de dijît, Ez dibêjim şaş e. Yanî bo nimûne eger tu wergirî wekû hewlatiyek û xiramatê mirorê mirorê di wextekê ne munasib de. Biryareka munasiba wez'ekê musteqir bo biryareka wez'ekê ne musteqir. Reng e hindekê tevê di layê mirorî ve bêjin ev e fişareke ji bo ku da xelkê me fêr bibite sîstemê mirorê û pêgîriyê bi îrşadatê di mirorê biket. Bes çavîka çavîka mirorê bi çite peyîska asinî ya nîva dihokê û çavîkê berdete seyarê yanî tu diziyeka şax bi şax de kirin We tu xwe bêsum'et dikey nav xelkî de. Ev wekû nimûneyek. Belê. Nimûna Wezareta Xwendina Bala. Wekî wê ye. Tu Wezareta Xwend, belê. Wezareta Xwendina Bala ve sê çar cihan min got. Me dinya danûstandin kirin Wezareta Xwendina Bala li gel zankoyên ehlî, zankoyên ehlî bo nimûne, diketine danûstandinê de digotine zankoyê tehlî hûn para ji xelkî gele werdigirin, hûn bi sîstemê hewe sed ser sedê bo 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 biznesê ye, naçê bi tunde para ji teleba wergirin. Taban ev daxwazê me bûn. Wekû Lijna Perwerde û Xwendinî Bala we daxwazê tewa bûn. Wekû mîdyakar we daxwazê hawlatî bûn. Wekû eyalê wa qutabî em gehiştine wê çendê belê rast e zankoyê tehlî para geleş qutabiyan newergirin. Di encamê danûstandinê di me de li gel wezaretê de me gotî ku zankoyên ehlî me şiya qenaetê pê bînin ku şîna du milyon û 800 a sê milyon û tişteka bikene milyonekî milyon û 500. Bi mercekî ka zankoyê te herî çend qutabî bibên li wezaretê wezaret bide tê êk qutabî dê pê ne wergirtin eve te barê xwe yê siyasî şari'ê kurdî te seqamgêr kir du qutabî barsivîkiyeke şîna sê melyona bidet dê melyonekê det sê zankoyê te helî xusaret nabin çunkî şuq hola heyî mamostayê înayî tu çar telaba bideyê 14 telaba bideyê 24 telaba bideyê Di encam de hindiya û para kêm jî ket bes û teleba zêde bidê, yanî hemî texoçîn lê mifane wezaret nehate rayê. Wezaret nehate rayê. Wextê wezaret neyete rayê, naçê bit wezaret bê tişt wê xirabtir biket. Êk, kuliyên êvaran dane vekirin bi pareyekî xeyalî hikûmî, melyonek û 800, du melyon, heta polîteknîk hinde qismêtê çone sê melyon û qisûra, lewra feşelîna Telebe neçûnê we dewama êvariya hikûmî nevebû, çunkî pareyekî hindî zankoyê tehlî kêmsî ji teleba teleb kirin, telebe rexbet nebû neçûnê. Evro ke li corê sîstemê Encûmenê Wezîran teqeşif dirust e, barê aborî yî giran e dirust e, bes wisa çêbûy herin her wezaretek û rêgeçareyekê bidozin bo xwe xudankirina wezaretê dirust e. Gelek siruştî ye wezaret bo xwe dabîna dahatekî biket wî dahatî wezareta xwe biterek. Bes ne mena wê ew e tu biçî şîşeyeka hibrî madeyekî kîmyayî bo Kuliyet el-Ulûm ku şîşeyeka wê du milyonan e şîşa dî bi sê milyonan parekî gelekî divêt. Yanî we nebît em bêjin zankoyê me pêdivî para nînin, wezaret pêdivî para nînin, belê bes tu bêyî tu masterê vekeyî li coreyî pê zanîn me ve bo cara êkê jî ez li mîdyaka kurdî dibêjim we lewra jî ez dê bêjim çunkî sibe da hej vê gavê ew ê viyana masterê heyî û viyana doktoraya heyî ew parê tête texmînkirin ij lijnêt pisporêt wezareta xwendinî bala da bo encûmenî wezîran parekî gelek e. Yanî wekû tête gotin deh melyon û wê ve ne. Bi qenaeta min deh melyon bo masterê gelek in. Geleka siruştî ye tu masterê bêjî xwendina pare ye çar melyona, pênc melyona, şeş melyona belê bi qistêt gelek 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 murtah we ku tu bargiraniyek nekefte telebey qistêt wî şîna du salêt xwandinê bin heyvê meblexekî besît bit bo telebê masterê li kîrê bit çikî bo ilmî dê qer key deng key dê xwînî. Fursetê deme te bes tu beramberê wê ew ke ereb dibêjin li yirîd çî yidehî bi çî yanî te master divêt vê tu tezhiyê bi hindek feqîrî û berîka xwe bidey û û ji wergirtina qeyrekî ku tu bixwînî geleka siruştî ye. Lê eger ji wî seqfî eve bo ez ev haleta ez taxivim ser min nekene mal eve bo wî haletê musteqiriyê wez'ê Kurdistanê bo wez'ekî aboriyê Ne rewşeka wekî vê gavê ku evro ke pare holê hatî. Bi qenaeta min hat vê qeyranê de tu dergehê di masterê weko bi kurdî dibêjin hema vekey gelek gelek baştir e parekî remzî parekî remzî û ne bite bargiraniyek bo bo ew lewra jî ez dibînim dê rojekê eynî dîsa ve dê me mêvan key li vêrê dê qeyraneka mezintir çêbitir wezareta xwendinî bala eger hat û ew biryarên wa dayîn bo wergirtina masterê û doktorayê li coreyê wa pê zanînê digehine me. Hêşta min ez eve nebûye biryar def me, bes evê digehine ber guhê me şêr ve û wêra hinê rastî dê bite cihê aloziyekê li ser şeqamê xwendina bala li Kurdistan. Zor can. Doktor. Madem dahatî de dê eve bîte kêşe û dê kêşe wekî ku cenabê te dibijîtin dê li vê gavê mezintir lê hêt. Baş e, kesên wekî cenabê te nînin bêjine va şaşiyeka tête kirin em ê paşerojê yan ne paşerojeka dîr jî dê kevîne kêşeyeka mezintir. Boçî ez dê wekem ku ez kurê bajêrê xwe kurekî kurd bêxme kêşeyekê de ku kêşe mezintir lê bêt. Axir me kesên bisporên wekî cenabê te heye. Evê xwendina bilind me xwe kesekî her besît nîne li wêrê. Em ê dibêjin Wezareta Xwendina Bilind kesên xwedan zanîn û zanyarî ne li vêrê. Agehdarî rewşa cadê nîne. Tesewira min, tesewira min şîretkar hindî tu mişe ne we gelek şwa jî pê nayête kirin. Pisyar jî renge lê neyête kirin. Gelek navê navê heyîn na filan kes şîretkar e li filan wezaretê li serokatiya herêmê lo. Nav tenê heye. Qenaeta min navê hey car car yanî dewamekê dikin. Dewamekê dikin joreka hey. Heke berîdek bişe ber sîngê wa hamişek hebit bes yê di fealiyeta danana biryarê ez şîvî dikem guh li van bernamê wekî vî rengî bit ya durist dene pêş çavê vê hikûmetê çunkî hikûmet ya di qeyranê de bes qeyran vêt mezintir lê neyêt yanî ez lêk nedeme ve lêk nedeme ve ku da dahatiyê Wezareta Xwendinê Bala zêde ke. Bo nimûne, zankoyê tehlî yê peymangehekê veketiye dikîne 50 milyon, kuliyekê veketiya ehlî bûyne 100 milyon, zankoyekê veket 250 milyon in. Cara yekê ye û dê çî 50 milyona dey, dê 100 milyona dey. Û xelas, tu dê keviye ser sikekê. Eve ê xistiye salane. Ez wextê 250 milyona bo zankoya xwe bidem salane weko zarîbe, ma nivê tu hin teleba bide min ku ez va 250 milyona îzafeya wê zarîbê bo hikmetê vegerînim, hem dê telebe jî pê murteh kem, hem dê mamostayê xwe jî pê rêve bem û hem dê parekî kêm jî welgirim ji telebey û hem dê zarîba hikmeta xwe jî dem. Hikmeta me gele cara jî wextê mirov tengav dibit, gele biryara didet, gelek şo biryara jî mer jî ne dirust bit. Bes tiştê ew e ku çavîka kamîra û mîdyaya me ya Kurdistanê rastgoyane û dilsozane hemî tişta bidete ber singê hikmetê, lewra pêdivî ye hikmeta me dîvçoneka dî biket, çawa dahatî bête komkirin. Zor can. Doktor em dê va peywendiya wergirîn û vegerine ve timamiya bernameyê. Kak Mihemed êvar baş. Başî barê. Serçavên min. Wallahi ew zanko ew zanko ehliyane zankoy ehlî bo feqîr niye bo feqîr niye. Belê. Bes bo mesûlekane kure mesûlekane kure dewlemendekane feqîr hîç sûdmend niye lewa yanî hîç feqîr hîç qazanc nake lew zankoy ehlî. Zankoy ehlî heye hî mesûlekane mesûlê heye zankoy ehlî heye li Hewlêr li Duhok mesûlê heye zankoy ehlî heye. Ew xelkî feqîr mustefîd niye bes kura mesûlekan kura berpirsekan dewlemendekan mustefîdin lew zanko ehliyane. Zor memnûn. Zor zor spas bi cenabê te. Me peywendî heye? Belê. Doktor Kurtî, zankoyên ehlî bo kê têne vekirin? Bo kurên feqîra yan bo rêjeyeka taybet di nava civakî de? Yan ew nava civakî ew kurên mesûl e herin nava Kurdistanê nexwînin? Ev hevalê me ku ev peywendiye kirî bi rastî renge wî bi xwe bi xwe li dewr û berê di xwe arêşeyek hebit. Bes ez vê gavê dibêjim curey amarê di me yê xwe li 23,000 teleba dayîn zankoyê Hemî kurên mesûl ne? Eger tu carê me rêja 23,000 mesûla nîne li vê Kurdistanê ku ev e 23 kurê tu bin. Belê kurê feqîra gelekê li va zankoya û gelekê muana Bes xwe ê xistiye bin barekê mezin ku de biçî bixwînî tu hedefa wî xwendin e. Belê bila em bêjin belê gelek kurê feqîr û jarayê li va zankoyê tehlî da em û hîn bi rêka vê mîdyayê van kurê feqîr û jara barê wa sivik ken. Zor can. Belê daxwazê ji wezareta xwendina bala dikem pitriya qutabiya bidete zankoyê tehlî bi mercekî li beramberî pitriya wergirtina qutabiya zankoyê tehlî parê qutabî bête kêmkirin ji du melyona ji du melyon û nîva ji sê melyon û nîva bo melyonekê bo melyon û nîva bo yê zanistî Rêje lê bête kêmkirin. Rêje lê bête kêmkirin. Zor can. Çünkü armanca belê. Belê. Doktor, hewe wekû lijna perwerde û xwendina bilind li Parlemanê Kurdistanê hewe em bêjîn nivêsarek hebû ku rêja em bêjîn ya parê tête wergirtin ji xwendkar û qutabiya 38 salê jê bête kêmkirin. Em bêjîn di kertê perwerde de çi xwendina bilind em bêjîn ya master û ew bîtin ya kolîjê bîtin yan jî perwerdeyê bîtin ku 38 salê lê bête kêmkirin. Lê wezaretê kire 15 sadê û kire 20 sadê û heman dem da yani sehkê ev eşlayekê ve biryara hewe. Berçav nehate wergirtin. Ekîd eve salihê kê de bû, xwendkar û qutabiya de bû, taybet malbatên wa. Eve ji layekê ve biryara hewe çi em bîjîn ewa xwe nebû, nehate sepandin. Ji layê dijî ve ev 25 sedê kêmkirin jî heta vê gavê li zorbeya zanko û peymangeh û em bîjîn xwendingeha nehatiye tetbîqkirin. Baş e kesanên vî kesî evê dixwînî dergehê kê biqutît? Wextê perlemanî biryar li nête cêbicêkirin. Wextê ku wezaret biryarê bidet, zanko, peymangeh û heta dîmayê cêbicê neket. Ez dergehê kê biqutim? Bêşek xelkê me berî xir xelkî. Ewilî em dê ji hewa vê rayîn diktor bo çî biryara hewa dayî nehate cêbicêkirin. Mafê xelkî ye dergehê perlemantara biqutit bo gihandina peyamêt hawlatî wacib e li ser me milê me ku em peyamêt hawlatiya bigihînin. Bê goman ew pêşniyara me bû ji perlemanî bo Wezareta Xwendin me got me pê baş e heyva deha sala 2015 me daxwazê ji perlemanî kir ji Wezareta Xwendina Bala kir me gotê me pê baş e parê telaba wergirtina telaba li zankoyên zankoyên ehlî 30 sedê parê wa bête xwarê me pê baş e. Di encam de taban wezaretê jî ew giştandine berda hemî zankoya Gotî, Eve daxwaza Lijna Perwerde û Xwendinî Bala li Perlemanê Kurdistanê daxwaziş me diket em gehîn nehewa ku 30 sedê ew ket. Di wî demî de rastî zankoyê tehrî nehane pêş. Ji rexekî ve em pê net murtah bûn, ji rexekî ve wextê em ketîne danûstandinê de serokê zankoyê tehlî xir û li gel wezaretê zankoyê tehlî jî yanî ez wekû pîçavî nasehkeme wekû mirovekê ji derveyê çarçoveyê akademî de Ez bi encam da ez mamostayê zankoyê me berî ka sendamê perlemanî bim. Mextê got xweda serokê zankoyê tehlî teqrîben 30 kes em hazir bûn li gel wezîrî ewan jî mianatê dixwe bûn destê wezaretê de. Wa ew mianata wa bû her awa berî wê gavê me gotî telaba zêde bidene me, parê telaba em dê kêm ken, parê telaba em dê kêm ken, em dê şari'î li hewe dene xalî kirin, em dê nav mal kesê nahêline nav malê de em dê wergirin. Em lê razî bûn çunku giring ew e parê telebeyê kêm bit. Giring ew e cih ew e belê e. Yanî tesewir ke zankoyê Nehlî me amare kir 15,000 qutabiyê dî şev sale wergirit eger wezaretê dabanê. Tu zanî eke 15,000 telebe dabane va zankoyê Tehlî bo me gelek absanehî bû we qenaet jî me bi serokê zankoyê Tehlî nabû parê telebey bibite 800 heta milyonek û 200. Evroke eger telebê me yê ehlî heseda bidet an milyonek û duseda bidet, bawer bike bawer ke her da ji ber derê zankoya heta heta malê xwe desta bo zankoyê xwe qutin we renge jî destek bo me jî qutabane. Çunkî em di nav vê çendê da bûne ku ew destê qutana bo me ne erkê wan e bo me qutin bes renge yanî efrînek li me kiribane. Me kire li encamê danûstandinê da Zankoyê tehlî xoşbextane yanî li dehê rawestiya bûn lê hindek zanko hatine pêş got em hazirin 15 sedê 15 sedê bû 15 sedê bes wekû min lê dîtî heta nûke gelek zanko dibêjin ew 15 sedê negehişte û mutalebê pare dikin em daxwazê serokên zankoyê tehlî dikin evê peyama me ya ku ew hazir û me li gel wa li wezaretê bûye biryar û biryar hatiye giştandin teblîga emadatê dixwe bikin, teblîga maliyeta zankoyê dixwe bikin ku 15 sedê ya qutabî dene ew kirin. We sehkene çarçovê qanûnî jî ka çawa wê parê xwe kaş day, pazdawî lê bizivrîn. Zor, Diktor, bo çî em dê daxwazê lê kîn? Bo çî ez nabêjim ez dê emrî li te kim? Çunku ev e biryar e derkeft. Ma kî ji hikûmetê zêdetir e? Kes ji yasayê mezintirîn e. Ev e yasa ye, xelas, tu dê çi bicî kî? Rêka mîdya li daxwazê li Wezareta Xwendina Bala dikem. Her zankoyeka ehlî Em neşên emrî lê bikeyn. Ne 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 em ne ez û ne tu bes eva me Axir biryar e diktor. Belê biryar e bo bo pê pê zanînê te wezaret diçêt subahî her zankoyeka pêgirî pê nekit ev sala teleba nede. Ê ev emre zêdetir ma çê diye. Bi qenaeta min dê ez çarşembê dê li wezaretê bim ez dê vê pê pisyara te gehînme wezîrê xwendina bala her zankoyeka ehlî pêgîrî 15 sedê bila sala bêt bêbar ket ji wergirtina qutabiya. Ev e viya ne viya îna Sala duyê nekir bila sala duyê jî pêbar ket heta ku zankayî bête ser sifrê. Zor çene. Diktor em dê va peywendiya wergirîn bira derşmêje ser hêlêne. Ez warê me babê dilînê digel me. Alo, ev demek te baş Ser serê min kerem ke. Ser çavê min. Gelek spas ez xêra me mêvanê te dikem. Zor zor spas kerem ke babê dilînê. û destxweşiyeka ji dil bernameyê te dikim û Zor spas. bernameyekî gelekî pêşketî. Rastî televîzyona Badînan kişiya televîzyona ku cihê xwe dilê hemî xelkî de kirî. Ez memnûnê te me babê Dilînê. Fermo birayê min. Xizmet daye. Gelek spas mamosta. Belê dûr babetê de ku astê xwendinê li Herêma Kurdistanê. Belê. Belê ku dî boçûnê min û gelek hevala li vêrê ku amade ne jî viya bêjin ku boçûnê tu wa. Gelek qutabî dibêjin mamosta ku weke li Kurdistanê de sîstemê xwendinê biba yanî made ka meselen bo çi made biçît biba êk made de sîstemê xwendinê sanayê bidî bo qutabiya. Û ya duyê jî mamosta ku daxilî de tirakê hene meselen bo medresê hêvî dikin ku yanî tirakê nîvik nîvik hikûmet bila nîvik Kile û dubare dest xweşiyeka ji dil bernameyê xwe dikim serkevtin înşallah. Nizam ez pisyara duwê tê negeştim. Ez jî tê negeştim. Behsê nizam îştîraka bû tiştekî wisa bû. Me peywendiyek he? Belê kî digel me bû? Kak Barzan êvar baş. Erê toj baştir biray berez. Serçavê min bira fermo. Dest xweş bo cenabê biray berez bes di ser Zor qiseka zor de kurtî spas. ekem hêwadarim jê min re rabigirî wekû birayşî bûçiqit. Bira mezin î fermo. Birayê berez min nazanim eme zor mutabeî Badînan Sada dekin. Belê. Bes bilam nazanim ew wexte wa bizanim bes roya çê ke ême wextî xwe bi rastî be tewerê jî ewaya rêz û hurmetim bo cenab û rêz û hurmetim bo kenalekeş. Belê. Çike boya rexne egirim kenaleman xoş dewê mutabeî jî zor ekit. Serçavê Min sudêk evînim lem tewerê êstaya. Perlemanm نیە تۆ بەناوی پەرلەمان ئەم برا مێوانە بەڕێزە ئەم دکتۆر بەڕێزە ئەمڕۆ کە لێرە دانیشتووە سەرۆکی لێژنەی پەروەردەیە وابزانم چ چ چ چ دڵخۆشکەرێک بە من بدا یان چ بڕیارێک لە دەستی ئەوە بڕیارم بۆ دەربکا بۆ نمونە ئەمڕۆ پەرلەمان نییە یان ئەمڕۆ ئەو بەس قسە ئەکا حەتمەن هیچ کردەوەیەکی نەبێ ئەگەر کردەوەیەکی هەبێ با بۆ ئەمە چەند جارێکە بەشدار بێ ئەم لەم کەناڵەیە بۆ کردەوەیەکمان هەتا ئێستا لێ نەبینووە نەک بەس ئەم تەوەرە بەس هەتا ئەم تەوەری ترش ئەوە مێوانێک ئەوا بانگ بکەن کە کە تەئسیر لە لە تاکی کوردا بکات یا دڵ دڵمان پێ خۆش بێ یانی ئیستا حەتمەن ئەمە ڕێز و حورمەتم بۆ چوار سەعات ترش لەسەر ئەم بەرنامەیە قسەم بۆ بکا حەتمەن هیچ سودێکی نابێت چونکە بۆ لەسەرەوەی ئەو کاکە بڕیارەکە لەسەرەوەی ئەوە پەک خراوە ئیتر نەماوە شتێک بەناوی پەرلەمان و بەناوی ئەندام پەرلەمانە من ئەگە وەکو شەخس خۆم ئەو مرۆڤێکی ڕەوشەنبیر و مرۆڤێکی مسەقفەش ئەگەر من لە شوێنی ئەوا بم من ئەڵێم نایەمە سەر نایەمە سەر هیچ کەنالێکە کە هیچ مەبەستان نییە. دەست خۆش بۆ جەنابت لای زۆر کەسێک زۆر بکەم. سوپاس جەنابتان. وەڵا بەرسڤایی بدەن بەلێ ئیجازە ئەس بە بەس من تەلەقی ڤێت ئەس ڕوونکردنێکی بدەم ئەڤ نە نە حەقی قەینا منە بەحسێ پرسیارە پرسیارەکە گەلەکە جێ بەلێ خۆدا بەلێ ئەز بوویە ئەز ڕوونکردنێکی بەس بۆ سروشتیە ژی هاوڵاتیە یە ئازادە زۆر جوانە. و بە قەناعەتا من ژی بێ شەک ئەڤ سەر تەوەجهەکا فکریە دش سیاسیا منە بێ شەک بێ زۆر شەک جوانە دکتۆر بەس بەس بە ئەس ئەس ڕوونکردنێکی بدەم بەلێ پاشی کەرەم جەنابی تە هەمی مەجال هەیە بەلێ. بەس بینەران من ڤی ئەس تشتەکی بژم بو کاک بارزانی و هەمی برادەرین دی حەقیقەت هیچ تەلەفزیۆنێک هیچ دەزگایەکی ڕاگەهاندنی ئەس دێ بێژم هیچ چەنکو ئەم نەجێ هندێک نەکو بێژین ڤێت فلان تشت چێ بیت هەر کەسێکی تی تەڤێرێ بەرپرسە ال ئەم بێژین بابەتەکێ تشتەکێ تە ناڤا کۆمەڵگەهێ مەدا و ناڤا ژیانە مەدا ئەس تەنێ ڤان مرۆڤاتین مەڤێرێ کو وەختێ ئەز و تو نەگەهینێ ل هوسا لێک نێزیک و فلان کەس چاوانیان چل هات ئەس تەنێ تینم کو ڕوونکرن هەبن بابەت بێتە ڕوونکرن جڤاک تێ بگەیت خەلکەکە بزانیت و دەرگەیێ تەلەفونێ ڤەکریە دێ پەیوەندیێ کەی دێ بێژی فلان تشتێ من هوسا و حەتا دیم یەعنی هەر کێشەکە هەبیت تو دێ گەینیێ ئەم نە جهەکین کو ئەز بێژم ئەز دێ بڕیارێ جێبجێ کەم ل سەر فلان وەزارەتێ یان سەر فلان ڕێڤەبەریێ یان سەر فلان دەزگایێ دی یەعنی تنێ ئەڤە ڕوونکرنەک بۆ هەکەر ڕاستە ئەم هەمی کەسا تینین و و بادیناسات ماڵە هەر کەسەکیە کو خو بینیتن خزمەتکارێ وەڵاتێ خو. دکتۆر تو دێ کیشکێ بەرسڤ وەڵا زێ دەی. بەرسڤا کاک بارزانی دەی. بەلێ کاک بەلێ. بارزان گوتی هەنی بیما مەعنا پێ عەیبە کو مرۆڤەک خودان ئەندام پەرلەمان و پەرلەمانەکی پەککەفتیە پەک خستیە. سەرۆکێ لجنە جارێ ئەو دیتناویە پەرلەمان پەککەفتیە وەکو سەرۆکاتیا پەرلەمانی وەکو ڕینشنێت هین کارێ خو دکەن بەلێ دکتۆر. وەکو ڕینشنێت پەرلەمانی ڕاست بێژت لێ وەکو لجنێت پەرلەمانی نەستنێ یانی بۆ نموونە من پێ سەیرە یانی بلا پرسیار کردبا ئەگەر ئەو یەکیتیە بلا پرسیار کەت ئەگەر ئەو گۆرانە بلا پرسیار کەت ئەگەر ئەو کۆمەڵەیە بلا پرسیار کەت ئەگەر ئەو یەکگرتووە بلا پرسیار کەت لجنا پەروەردە و خوێندنی باڵا 11 کەسن هەمی لایەنەی سیاسیە تێدا و زمنی وادا یەت گۆران و یەت گۆران کۆمونێت خۆ بەردەوام گەلمەت کەن بەردەوام گۆران داد کەن و یەک شوان دکتۆر شێرکۆیە یەک شوان دکتۆر جوانە ئەگەر بۆ بۆ پێزانیەتوی کە ئەگەر ئەگەر ئەو لایەنە بێت دکتۆرە ڕێوازە ئەگەر یەکێتی بێت دکتۆر دکتۆر شوانە ئەگەر بزوتنەوە بێت سیهامە ئەگەر یەکگرتوو بێت وەحیدە خانە ئەگەر مەسیحی بێت. Hemî layanê siyasî. Hemiyê tê de. Hemiyê di lijname de we lijname ya perwerde û xwendinî bala kake ez endamê perlemanî me min şînda qanûniya xwarî ez beramber xelkê xwe rastgo bim. Ez hemî gavayê daxwaziyê di qutabiya û mamostayê di zankoyê dibeme wezareta perwerde û xwendinî bala ew dîtina te ye perlemanekî kî pekeftî ez xwe pek nayexim wek endam perleman. Eger tu min wekû serokatiya perlemanî tu neyê sahê da û layenê siyasî beşdar nebin endametiya perlemanî ne tu ji min stînî, ne tu ji min stînî, te eda min bes tu neşê ji min bistînî. Pisyar eve ye. Te eda min tu neşê ji min bistînî bes celsa perlemanî çêt ji min bistînit. Zor Endametiya perlemanî ku bê. Diktor, pisyarekê diketin kak Barzan, bêjtin ez hez dikem. Tiştekî dilxweşker vê bî, yanî tiştekî dilxweşker vê bî bo min û bo hemiya ku dilê me xweş bî. Carê ez ne serkirdeyekî siyasî me li vê rê. Bes tu serokê lijna perwerde û xwendina bilind î. Heye ev şerê ez bo qutabî dikem ma ve ne dilxweşker e çiko nike wî kur heye nike wî bira heye nike wî cîran heye. Ne şert e ew bi xwe. Baş ew bi xwe ye ew bi xwe ye ma ji vî şerî ew tir heye em dilê du wezareta bidûr ama rêveberên giştî Em her roj şerî dabin ber xatira zarokê wî û zarokê şehîda û zarokê pêşmerga. Eger bişê te erşîvê me eke bişêt jî camêrî seredana lijname biket ya perwerde xwendinî bala erşîvê bizava me sehketê bara xwe ku lijna perwerde xwendinî bala ez şermê ji vê kursîka te nakem ez evro mêvan ez mêvan û ez daxwaziyê xelkekî xwe digehînim. Li canê me pek nekeftîne, li can xir berdewam yê karê xwe diken we li can çi ku hest bi berpirsatiyetê diken tiştekî girêdayî xelkî ye û wezarat û karê wan e. Serokatiya Perlemanî, Ez daxwaz dikem wek kak Barzan sibe evro berî sibe Serokatiya Perlemanî rû te xwarê û ev kêşa perlemanî kara bit û bête ew kirin bête ew kirin. Ez dibêjim jî Eger ez wekû serokê lijna perwerdê bim û xwendina bala, min ev tişte jî daye xuyakirin, ez ê hatî min li gel hewe kêşên dê hêne pêş jî bêjim. Ez dê behsê perwerdê xwendinî bala kem, sibahî dê mêvanekî behsê siyasê key, tu êvara badînanî her rojê tu yekî tînî. Baş e ji vê dilxweşkertir heye, dilxweşkertir heye kak Barzan sala çûyî Ser hîsaba akademiyeta xwe ra 10112 teleba sûdmend bûn ji wergirtina deh nimra ku ji qonaxekê biçine qonaxekê. Carê eger min çi nekiribit ew 10112 telebe wê dibene servay ha ji canibê zanistî ve ji canibê ilmî ve gileyeka mezin me wergirt be ji canibê hawlatî ve me destxweşiyeka mezin wergirt. Lewra jî ew mafê wî ye çawa rexnê digirt. Rexna wî ser seran û ser çavan. Cenabê te behsê ewa nimira kir heqet ji pisyarên min ên bo demekê dî bû lê hate ser hindê. Boçî ew sê nimire bo polay duwazdeh hatine rakirin? Baş e ser çi binema, ser çi esas bît gelek xwendkar û qutabiya xwe hêla bîte pola sê nimira? Yanî tu zanî vê gavê tu dê rabî bêjî min ew sê nimire dê rabin tu zanî dê çil hindeka hêt. Kak Bilbil tu wextê xwe da Ev biryara hatbûnedan neyê di hikûmeta Herêma Kurdistanê bûn ha. Yanî vê tu bizanî. Dikevin da wextê şerê Iraqê, Hejmareka diya biryara neyê di hikûmeta Herêma Kurdistanê neyê têne sepandin ser vî xelkî. Boçî xira diva sê nimra da. Kak kak Bilbil. Qutabiyê nota heşt bir ba sê nimre werdigirtin ew îca sê fî heftê dibûn bûne 21. Yanî da bêjin telebeyekî 116 îna çû tibê. Ew şîna 116 dê ev rûke bita 97. Dê bita 96. Yani yê ku bi rêja 99 li tibê qebîl bit sala bêt li coreyî vê biryara Wezareta Perwerde dê bi 96ê qebîl bit. Xeletî nebû doktor ev e? Kak Bilbil, ez wekû xwendevanek, wekû di nav warê pisporiyê de, wekû reya min a şexsî, çimkû elheq me Lijna Perwerde Xwendinî Bala, me rînşineka hey li ser vê biryara Wezareta Perwerdê, Û çunkî me viya bû danûstandinekê me wezîr jî mêvan kiribû, wezîr jî hatibû perlemanê û hatibû lijname rînc bû xwarê ku em pêk ve bigehine biryarekê. Lê dîsa ve îcabiyatên xwe gelekê teyîn. Yanî bo nimûne îcabiyatên xwe li mesela zankolayên tîn. Yanî çîna heyva deh qutabî bête wergirtin navê wî derkevit. Ne wekî ev sal e heyva 12 navê qutabî derkevit. Ew kêşe namîte navbeyna Wezareta Perwerdê û Wezareta Xwendinî Bala da ya Ya meedelî çunî lîsteka navê te vê dewrê êkê û dewrê duyê dewrê êkê sê derece dewrê duyê du derece dewrê yê yê may paşkeftî may dereceyekê bidenê. Bi dîtina min rakirina va dereca eger rengê gele xelik dê rengê gileyê jî li min biket. Bes baş dîrasa hatba kirin, rakirina wê geleka îcabî bûye. Bes bi mercekî ne sala bêt yanî kartêkirinê ser wergirtina we bike tu bi qenaeta min nawergirt. Çiko miadeleyeka wekû bîrkariyê ye. Sê dereca deme te, tu dê miadelê xwe pê bilind key, sê dereca nademe te, tu miadelê xwe pê bilind nakey. Tu bi miadelê ser sedê de dê li tobê qebîl bî, sê dereca dê rakem, sala bê dê miadelê 97 yê wergirt. Doktor, bi kurtî heger tu bêjiye bînera bo vê kamîlê, bêjiye we kesa wê dixwînin, ka vê gavê ew sê nimre man yan ne? Li corê biryara Wezareta Perwerdê nehatiye destê me, bes wekû hatiye belavkirin ku ev sal e pê nayête kirin ew sê nimre nayêne wergirtin we çên jî peywendiyê bi wezaretê xwe rêveberên giştî perwerda bikin. Ew biryare çend ne bi dilê min e an bi dilê min e. Ev e dêmîn te li wêrê biryara ta kesî na bi dest reya xwe bidem heta lijna perwerde xwendinî bala rûn te xwarê. Em dê bizaveka bizav kin duşemba bêt. Kombûna me ya Lijna Perwerde Xwendinî Bala em peyama xwe bigehînine hewa hemî mîdyaya ka em wekû Lijna Perwerde Xwendinî Bala li gel vê biryarê ne yan ne. Zor can. Piştî navbirê diktor em dê timametiyê bernamê xwe deyn. Bîneran piştî navbirê digel me bin em digel wey ne. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakem, ji ber ku baştirîn cor ABC ye. Temizliğin ABC'si. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegerane ve bo timamiyê. Doktor, tu wekû mamostakê zankoyê boçûna te çiye li ser wê rêzbendiya niştîmanî ewa hatiye encamdan. Paşî boçûna serokê lijnê jî bo me diyar ke. Kak Bilbil, bi rastî em li her bo gel her bo çonekê ne ku bo pêşexistina zankoyên Kurdistanê. Babetê rêzbendîkirina niştîmanî ne babetekê nî ye li Kurdistanê belku xelkek ji me ye je bo xwe ev rêzbendiya kirî ya ya zankoyê dixwe û lewra ji ev rike dibêjin meselen zankoya Harvard rêzbendiya hindê ye, zankoyên Brîtanî ya zankoya Duhok filan e, zankoya Bexda hinde ye. Ew rêzbendiye geleka cihê xwe de ye ku bête kirin bi te babetekê zoranbaziyê sîra yanî di navbera zankoya de û bo pitirtir munafese kirinê, bo pitirtir başkirina wez'ê xwe. Lê ew prensîbê pê têne kirin, têne danane waliyeta pê cêbecê dibit me têbînî dixwe li ser heyîn. Çunkî me hest pê kir wekû Lijna Perwerde û Xwendinî Bala û heta wekû kesek jî di dumahîk peywendiya me telefonî da ku dihî bû gel birêz Wezîrê Xwendina Bala û eş encamê vî babetî dê me çone kebit bo Hevlêrê dê nişneka dîr û dirêj gel wezîrî ken ku pêdaçonek di wê babetê rêzbendiya niştîmanî da bête kirin çunkî elheq bo nimûne yanî nimûneyeka gelek nêzîk bêjim zankoya Duhok li gel zankoyên dîtir Neşkandina zankoya Zaxo ye we neşkandina zankoya Soran e we neşkandina zankoya Sîn e an Sad e an Cîm e. Bes nema ne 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 ya beraqil e jî zankoyeka wekî zankoya Duhok ya ku damezrandina wê wekî dibêjin noto duyê noto noto çarê biborin noto çarê û ketiye ser Ser ewekê ya ku wê zankoya Zaxo da avakirin ji layê mamosta pispora ve ya wê zankoya polîteknîk li Dihokê û peymangeha teknîkî ya Dihokê berev astekî bilind birî û mamosta dayneva û dayneva bo bo dana wan e gotinê û ewe ya ku zankoya Ehlî Newroz daye daye ber singê xwe ya ku li hemî pransîbêt wan xalêt ku hebane eger Peywendiyeka baş heba di navbera wezaretê de bo nimûne Zankoya Duhok, ew pê zanînê daxwaz kirin ji Zankoya Duhok. Yanî bo nimûne ez vê jî dibêjim. Yanî eger hat û rêveberê. Televizyona hewe, giştandine kir bo beşên hewayê di vê vê televizyonê, ew beşet mulzem in bersiva rêveberî biden. Rêveberî biden. Geker serokê zankoyekê giştandinekê bo ragiriyên kulîcê xwe bidet, ya mulzem e ragiriyên kulîca bersiva we bidet û ya mulzem e jî zanko bi xwe bi xwe piştî heftiyekê peywendiyekê ba biket bêjit hewe bersiva me neda. Wezaretê xelelek tê de hebû, saratiyek tê de hebû. Hêvîdar im ya muteemid nebit. Ez daîmen bi çavê ne muteemidiyê sehd kemê bes hinde cara bêna muteemidiyê tê de hey. Bêna muteemidiyê. Em dê li dîfê bênê çin. Înşellah ew bêne li domahiyê bibite etrekî xweş û nebite ço ew direşe ku di serê me de. Lê bêna hindê jê têt ku bêna hindê jê têt şikandina zankoyeka senterê parêzgeha Dihokê Beramberî wê zankoyeka bo nimûne ya berteref meselen Zaxo, Zaxo mamostayê di başê teyîn ser û zankoyekî bextewer û başê hey, ragirê başê hey, harîkarê di xwe yê di başê teyîn, yê di başê teyîn, bawer bike şolekî başê diken, bes dîsa ve ew ê nagehînit eger hat û Zaxo li pêşiya bîbit, Tu ne mena wê ew e ku ez dihok nakeme bî, çi ku min Zaxo nekire bî. Tu çê eger dihok misteheqî bî bit bî bideyê, Zaxo jî misteheq bit bî bideyê, Soran jî bî bit û hemî zankoyê te heke muhtac misteheqî bî bin tu bî bideyê. Ewan li wê rê bi qenaeta min sê. Ya elîf rakirin, gotî çikî elîf yanî fûl fûl e. Ew ya xelet bû, diviya ji ey dest pê kiribane. Ji B û C dî dest pê kirin, B bi hîsaba munafesê yê têkê bûn. Ew zankoyê B daynê, B daynê, zankoyê barabtir ji wa tesîsa wa, damezrandina wê ya nîye. Çunku xal ser mamostayan e, xal ser pisporan e, xal ser konferansan e, xal ser beşdarbûnê konferansê duwelî ne, xal ser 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 beşan e, ev hemî wet kir ku Duhok li Bîba ye. Bîba ye. Li Bîba ye. Em ne rawestiyayî ne. We zanko bi xwe jî li xwe naveşêrim. Zankoya Duhok jî li vî babetî ne rawistiyaye. We xwedî serokê zankoyê bo vî babetî lîjne danayne we elheq daxwaziş me jî kiriye. We renge duhî li zankoya Duhok bibaya konferansekî rojnamevanî lê dîsa ve ji encamê hemahengiyekê di nêvbera me û zankoya Duhok da û di navbera wezaretê da em rawistiyayne kam dê çawa vî babetî çare kin. Doktor deva peywendiyê wergirîn bila bine dîmahîk peywendî. Belê. Elo êvar baş. Deyka lawînî. Elo. Kak Mihemed deyka lawînî nema diger me ez lêborîn ji te dixwazim. Kak Mihemed kerem ke. Êvar baş başî bira. Baştir ser çavê min fermo. Xêratina diktorî dikim. Zor zor supas kerem ke. Bira telebê pola şeşê bî. Me sala min xilas kir ez min teqdîmî kuliyê kir. Belê. Kuliya Riyazî ya Duhokê. Belê. Ez nav betala da bîm yanî rêzbendî betala bîm û min hemî şûlê xwe dirist kirin. Belê. Kitaba min firê kire wezaretê û wezaretê piştîngê qebûl nehat. Piştîngê careke dî ez dîp çûm ev vegote min xwe seh ke kitaba xwe çê bî navê te bêtin. Min jî gotê bila bira. Ez çûme dev Doktor Mislihî bi xwe ez birayê sê şehîda me bavê min pêşmerge he. Belê. Yanî ez çend car ji Xwedê çar car firê kirime wezaretê îna me mal ji qesta yanî bes hin bî demborandin bî ya min. Dibêjim min pisyara diktorî bi xwe jî kir ta gel diktorî axivin piştîngê em negehiştine jê çû derê bibî heyva sê nêzîkî heyva sê ez neçûm çi bikem jî gote min ti tişt nemayne hema xilas. Saleka xwendinê li te çû? Bav sala xwe dê ji min çî Belê. Tu bêjî nimrê te hosane bûn ku tu li vê kolîjê bêye wergirtin yan tiştekî dî bûye, çi bûye? Şiyanêt min ma şiyanêt min kuliyê xwe qebûl da min gote min me çî îşkalî ne em dî telebeyê wergirin. Ez çûm me wezaretê dev Aram Xanê hema be ewê gote min hera sibayî dê kitaba te firêkine dev Doktor Seîd Xwedêdayî gote min çî îşkal nemayne. Ez hat me dihokê çûme dev diktorî kitaba min pesend nekiriye. Bo ji feşay nekiriye wela ez nizanim. Belê. Zor zor supas bo te. Wellahî Eve dîmahîk peywendî bo doktor. Kak Mihemed ez daxwaz dikim rêka mîdya hewe biçekê rengê hindekî ji ber rêja muedelî neyêne wergirtin. Besê gotî here me tu wergirtî. Wezaretê wezaretê got bê me tu yê wergirtî û me here tomara Duhokê û tomara Duhokê got botê wellahî ez hez dikim daxwaz dikim ji Kak Mihemed siba nivîsîngeha perlemantarên Kurdistanê Ku dikevîte weke dijîn girê basê bila bêt seredana me biket. Ez û ew dê pêkverî nexwarê kêşa wî guhê xwe demê. Çarşembê dê kêşayî bema wezaretê û ez memnûn. Zor can. Diktor, dibêjîtin bo xwendkaranî twanasazî, bêjîtin birrî 1,600,000 dolar xiste ser hesabî twanasazî ku bo wana bêne mezaxtin. Heker cenabê te, ez bêjim ev biryare evroke hatiye derêxistin. Heker cenabê te ronkirnekî li ser, çimku berî nûke jî me gelek caran ragihandine dît bû ku ev xwendkarên ji derve gazinde hebû bo yekî ku parê wan nehatiye defekirin. Hîn mîdya gelek me zîrektir in. Çimkî ez xwe jî daha çawa ba da vê sohbetê kem ya twanesaziyê. Şencamê wa peywendiyê me yê di berdewam di nêvbera me û û di nêvbera Wezareta Xwendinî Bala û di nêvbera Lijna Serperişt û xwedê berêz Kak Nezhet Barzanî ku şîretkarê berêz Nêçîrvan Barzan e bo kar û barên taybetî twanasaziyê we serpişkê wê çendê ye. Xweşbextane di van qeyrana xira jî de şiyan Şiyan du wecbê parayê baş bo wan qutabiyên ji derve cêbecê bikin we eve hêşta ya berî çendek ye ne ku ne ku ya nû ye bes diyar e temîna wê ya para texîr bûye lewra jî eve Biştî ev rûke hist xist ser hesabî ew pare ew mabûn ew pare mabûn twanasazî kobûnê dixwe berdewam heftiya borîn Wezareta Xwendina Bala kirîne. Ku ew jî lijneyeke ji berêzan Kak Nezhet û Doktore Ciwan û Kak Amanc û komeka hevalên pispor di Wezareta Xwendinî Bala de yê tê de ew dikin ew pare çor ser resîdê wan çunka bi parê wa bi xwe bû. Yanî bila xelkek xelet tê negehet bêjit em ê di qeyranekê de Ev pare kî hate defenkirin? Nîne. Eve parê wa bi xwe bû yê wextê navê di va bo twanasaziyê hatine kirin temîna parê twa hat bine kirin herêkên faîla wî parê wî hat bo ew kirin eve jî bo Ka wecba sê ye, wecba çar e, we bi hindek ji wan jî cihê daxê ye bila xeletê negen. Hindek ji wan wextê xwe yê borandiye ji te xilas nekiriye. Fe wezaret û encûmenê wezîran ne mulzem e bo qutabiyekî wextê xwe borandî û şahada xwe bi dest ve neynayn. Hindî boran bit wextê xwe û ser şahadayî wî ve çûbit ew qewlê li gel wezaretê çûbit ew dê parê xwe mulzem e bidet. Bes ev parê henê ya ji min ve dê kêşeyeka mezin a qutabiyên twanasaziyê hebe. Çareser ke zor can e. Diktor, hewe çi rol hebû taybet ed gel wa mamostaya ew mamostayên ku neçûyne polên xandinê ve li bajêrê Silêmaniyê ku bêne ve polên xandinê ew êk û hewe çi rol hebûe bo daxwaziyên wa ku bêne cêbecêkirin çunku ew dibêjin me bo cenabê te temam bikim ew dibêjin bila mûçê me jî hemî bête dan dê bo çî nîv yan kêmtir ji nîvê hête dan yanî daxwaziyên hosa hosa û heta dîma yekî cenabê te hemiya pitir me Pê agahdar e hewe çi rolek hebe ku bêne pola û daxwazên wan jî bêne cêbicêkirin. Carê kak Bilbil bawer ke ev babete hinê babetekî gelekê şîrê Îmam Elî ye, du çeq eger tu taze bi kar neynî Dê mirovî renge mirov ber pê dixwe jî bidet. Ji dayekî ve sed ser sedê em gel daxwazên mamosta ne û hemî texûçînêt xwe yêt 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 Herêma Kurdistanê Çunkî domahî kizirkirina me li Kurdistanê ew bû ku berbirîna moçê fermanbera bit. Yanî ez jî evê beramberî te rawestiyayim, her kesekê girêdayî wergirtina moçeyekî xol li hikûmetê we ne girêdayî dikanekê, yanî rast e bazar xira hatiye xwarê, bes hîç nebit biraderekê kasibkar renge bo rojê tiştekî bi dest xwe ve tînet, bes yê fermanber yê di arêşeka mezin de dijît. Fermanberî jiyana xwe ya dirêk xistî, serwergirtina wî mûçey, xanî ava kirî, parê xwe xilas nekiriye qerê xwe, pa tiştê nav maliyê înay, qistê xwe neşiyaye bidet, pare nahêt, nîvî têt, yanî li ber hindê daxwazê dikem hikûmeta Herêma Kurdistanê çêt proja deh sal dî neket, çêt şeqamên me baş qêr neket, çêt bînatê zebelah neava ket, çêt dest li gelek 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 tişta bidet, bes giring kewe bête sahê da hêşta em jî bibine xaleka fişarê mûçê fermanbera dabîn biket û bi qenaeta mezintirîn serketin bo hikûmetê de ew bit roja bangawaziyekê bidet ku her fermanberek çit paşkeftiyê xwe wergirit û her fermanberek ratibê xwe yê wergirit çunkî bi rastî wextê êk dibit dibêjtê babo kesê nexwariye bi qelemî xwarî me nevêt Evroke ew diyar da şeqamê Kurdistanê de bêjte kurê xwe ji qutabxanê derkeve yê nexwarî bi qelemî nexwariye. Lewra ez hîvî dikem ev dirûşme ev dirûşme bête razvekirin belê yê xwarî bi qelemî xwariye belê evroke wel me kiriye ku em neşên kurê xwe perwerde ken. Ku wenîne ku yê bi qelemî nexwarî, yê qelem nebit naxwet. Bes dîsa be em geşbîn in û em daxwazê ji hikûmeta xwe dikin û bi zaveka mezin dikin û ez ê geşbîn im di çona wefdê Amerîka de bi serokatiya Berêz Qubad Talebanî û ez geşbîn im di wê hemahengiya Amerîkî de li gel me û li gel Bexda. Ez geşbîn im sefera Berêz Nêçîrvan Barzanî bo Tirkiya û xwe xwe Nêçîrvan Barzanî neçûye da teswîrê twî li gel Erdogan derkevin yan li gel Davutoglu derkevin. Yê çûye ji bo çareserkirina vê qeyranê. Boriya naftê Tirkiya re çit. Şerîkatê Tirkî yê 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 li Kurdistanê. Mesela gelek carê dijî çûye diktor ev navên ku cenabê te gotîn hemî seredan bo va cihanê seredan xelkî civakî îstîfade lê nedî. Em bênteng in. Me qenaetê divêt bo Amerîka çê bidit 24 saeta da. Amerîka ne wekî me bênteng e. Ev 24 sal pitir çûn. Ne ne Amerîka 24 heyf. Ne 24 sal me qenaet bî çênekere serhildanê heta vê gavê pitir ji 24 sal. Ew çi ev e le'beka duweliyê tu şê bernameyekî siyasî wekû mewzuekî siyasî vî mewzuê Belê belê bes te behs kirî henî ku seredan Tirkiye şerîkatê tu waye Tirkiye şerîkatê tu waye li Kurdistanê bi dîtina min ev çona meselen bo nimûne Nêçîrvan Barzanî bo Tirkiye bo hindê ye ew şerîkate pare bête temînkir û şerîkat bikevine karî. Dîsa ve dîsa ve te ser mûçeyî em daxwazê dikin yanî ew a min gote te şîrê Îmam Elî ye. Bi rastî, şaxekî ve em hez dikin dam û dezgehê me dewamê bikin. Şaxekî ve em xwez hez dikin daxwaziyê te cih bin. Yanî em endamê Perlemanê Kurdistanê, ez dîfaê ji hevalê xwe yê endam perleman jî dikim. Yanî barê me gelek giran e. Em beş em ji hewlatî ne. Heke tu telaziya me danî, du mah yê telaziya me telaziya hewlatî ye. Em xwe hewlatî danên, xema me xema kurdatiyê ye. Xema me xema Kurdistanê ye. Xema me xeba xema vî wez'ê alozê Kurdistan kete tê da şerê DAIŞ, wez'ê eqlîmî, wez'ê duwelî, çarçovê duwelî em berevkî veçin serxewbûnê, rîfrandomê, dengê neşaz, dengê navxweyî, wez'ê navxweyî yanî em ê di nav komeka arêşa da dijîn. Em hêvîdar in hêvîdar in domahî arêşe bêne çareserkirin lê ew arêşa tê te çareserkirin ew e. Dilxweşker e. Yanî bo nimûne wextê fraksiyonê kurdî li vê hikûmeta Ebadiya Dumahiyê êk dest û êk la bûn ku kurd wekû netewe nabêt bête perayûsxistin. Zor can e. Diktor dê min berev dîmayekê ve çî lê min vêt ez vê pisyarê bigehîn me cenabê te. Tê te gotin ku xwandin evrûke taybet li zanko peymangeha bûye cihê nimayîşkirina cilûberga, bûye cihê nimayîşkirina modêlata, Bûye cihê nimayîşkirina turumbêla, yanî gelek tiştên dijî ne te bilên desta bû divên heqîqet heta xelas dibin û dibêjin astê xwendinê her lawaz e. Baş e. Me ev hinde em bêjîn kolîje danay. Ev hinde mamosta û diktorên berêz înay vî xelkî fêr kin. Baş e xeletî li kîrê ye heger em cihê nimayîşa bîn. Cihê nimayîşa cida ye û cihê xwendinê jî cida ye. Bersiva wê gelek apsane ye. Renge min carekê li vî bernameyekî te got bi teke bîra. Eger eger hizra min ya şaş nebe. Belê. Gelek gelek ev asan e. Biryareka curet ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Wezareta Xwendina Bala careke dî babetê zey muwehed bizifirîn. Ev e tu ji mikyacî xilas bî. Yanî qutabiyên zankoyê şîn, spî, reş, şîn, spî, şîn. Ev e cilkê te ne li xwandinê. Li wê rê tu dê ji kêşeyeka mezin qurtal bî. Kêşeyeka Dê şinî bêjî ev xwendin e. Heta îcabiyatê tu yê çi ne? Êk tu dê wekû camîe diyar bî çend dewrê xwe dê hebit şari'ê Dihokê, şari'ê Sûkê, şari'ê Kurdistanê. Heyî tu her êkê li kolanê bînî dê zanî ev e. Belê belê. Du tu şîna deh pantrona û çar bedla û çar 40 qemîsa û filanê bikirî tu tu mecbîr î tu çend cilka bikirî dê ew renge bin. Belê. Tu dê îden tu dê bêjî madem her ev renge ye Hema ez ê destek du mulzem dest bim in. du dest du desta bila têra min sal têra min salê biket. Mana wê dê bûye barekî sivik bo mala xwe. Tu nabî tu nabî egerê hindê tu mala barê mala xwe giran key. We du nîne zengînî û feqîrî li kuliyê diyar nabit. Feqîrî diyar na hemî Welatî wekî hemî hemî pêşkeftî wekî me ne yan ewa jî tiştekî Yanî baş cuda ye. e tu şê qutabxanên seretayî seretayî tu bêjî reng gendek bêjine min baş e ev umrê henê umrekî wisan e vê seqfê hurriyetê bo vekirî bit. Kake em jî qutabiyên zankoya bûn zeyî muwahed me hebû. Xwe ne her tiştekê Berê min nekiriye sevro, ez sevroke bikem eyb e. Hinde tiştê tey. Yan dê hurriyeta wî têk çî. Heta mamostayê zankoyê li gel rêz û îhtiramê di min. Yanî bi rastî rastî bo min a xweştîna zankoyê tu gel rêz û îhtiramê di min. Tu mamostayekî zankoyê bibînî tîşêrt, êkî fanêle, êkî bi qemîs, êkî bi pantron, êkî bi çakît. Yanî eger wê jî wê jî çend rengekê di mueyen hebane, çend rengekê di mueyen hebane. Taban renge ev babetekî aloz bit û min toş kete arêşa li gel mamosta. Mamostayê rêkî çi tê? Mamostayê rêkî çi tê bes qutabî rêk naştê. Bo cil û mikyac û numayîşa take çareserî biryareka bi cur'et e, we sîvî dikem evê biryarê guhê xwe didene me, bêne qadê û sala bêt ev biryare cê Eve bûye cihê hindê ku xelk bijîtin xandin lawaz bûye, çinku emê mayîne bi mikyac wekî ku cenabê te gotî û nimayîşî û heta. Wellahî ne bes mikyac e. Belê belê bes eve bûyne xalê serekî çinku tu dê bînî kabrek. Tetewura teknolojiyê, mobayîla, vê esranetê, vê teknolojiyayê. Yanî ya werê kirî û em ne bi rêxistî hate me. Satellite ne rêxistî hate me, mobayîl ne rêxistî hate me. Lê berîka roşenbîriya mobayîlê bêt, mobayîl hatine def me. Berîka roşenbîriya satellite bêt, satellite hatine me. Berîka roşenbîriya cilûberga bêt, cilûberg hatine. Yanî wekû dibêjin Mewceka, mewceka muselselatê mudebleç ya ku vê kartgirtineka mezin hebû yani dê zankoyekê derê xitit muselselekê de roja paştir telebe dê teqlîda wî mumesilî ket, teqlîda wê mumesilê ket, teqlîda filanî yanî ya bûye diyardeyek, diyardeyek mobayîla te ya di sefê de, mobayîla te ya bêdeng e, şîna tu guhê xwe bide ye, seydayê tu yê rîsalê cewab de yanî hin de tiştê têne pêş bi rastî bi rastî em lazim e rêkekê bibînin. Zor. Rêkekê bibînin. Ew rêk dîtine jî Ez hez dikim tu berîka dewamê bi tesewira min heke tu bişêyî serokên zankoyên Kurdistanê hîç nebit serokê zankoya Dok, serokê zankoya Zaxo, serokê yanî ev ê ku tu bişêyî li deverê tu mêvan keyî, tu mêvan keyî vî babetî li ser zimanê me azirînin û belkî em jî piştevanê vê çetê. Ev e dîtinê min ê şexsî ne weko Brahîm Simo, ne weko Lijna Perwerde Xwendinî Bala. Doktor Dayman berev dîmohekê ve çû. Heger cenabê te peyveka dîmohekê hebî bi kurtî tu şêker. Peyva min ew e dem li gel hewe zî çit û mirovî ha jê nabit û sihet xweş bo hewe ku van babeta û her rexneyeka li me jî bête girtin û rexneya kak Berzan jî em ser seran û ser çavan danin çunkî ez ê dîraseta wê rexnê kem çunkî gunehek tê de hebû em hez dikin xelkê me eger ne ser layenê siyasî hevalê xwe jî bit Renge camêrî musteqil jî bit, bes ne ser layenê siyasî jî bit. Hêdî hêdî bi me em ê xizmeta we dikin û bawer bike hatina me bo vî bernameyî ne ew e das mîdyayê derkevim, cilûbergê di me derkevin yan tu bêjî wela ev ê ciwan derketiye yan nederketiye. Bawer ke bawer ke. Em nehên mîdya bi xwe dê bêjin me daxwaz kirine hatin. Em ê tên, em ê dîşeyan dixwin ronkirina bi hatînin û her tiştekî nîvgehte me em digehîne hewe. Çunku take rêga em şên tiştê xwe bigehînin mîdyaya û mîdya saxlem jî ew e tu bi emanet hemî wan tişta bigehînî. Înşallah em şiya bîn bi emanet bigehînî. Doktor zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Spas bi hoş. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî, bê çendê em gehiştine dîmoheyka xeleka evrikeya bername hewaya rojane êvara badînan. Hêvî dikem em şiya bîn piçek xizmeta hewayên berêz bikeyn heta em û hîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Bi xatira we.